DAIŞ'ê êrişek li dijî hêzên hikûmeta Sûriyê pêk anî li ku derê? Li Murabba el Emnî li Qamişlo yan jî di çargoşeya ewlehiyê de yan jî emnî de di operasyona DAIŞ'ê de serbazekî Sûriyê hatiye kuştin yek jî birîndar bûye yanî binêrin êdî xetara DAIŞ'ê gihîştiye ku derê Murabba el Emnî li ku derê di naverasta bajarê Qamişlo de yanî di nîva bajarê Qamişlo de ye. Li ser vê mijarê Omer Abu Leyla rêveberê Tora Dêrezor 24 ji Cinêv ji Swîsre li gel min e. Abu Leyla tu bi xêr hatî. DAIŞ'ê îro heta Miraba el Emnî nava Qamişlo de êrişî hêzên Sûriyê kiriye. Yanî xetera DAIŞ'ê êdî derbasî nava bajarê Qamişlo dibe birêz Abu Leyla? Gelek spas ser mêvandariya we. Ji bo ku em bêhtir balê bikişînin ser van bûyerê ku dayibûn, DAIŞ her dem di rewşên zehmet de tê. Di rewşên ku alîkariya aliyên dijminakar dikin. Ez dixwazim bêhtir bi mînakekê bidim eşkere. Tiştê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibe, taybet li Rojhilatê Feratê li deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û Amerîka ew zexteke berdewam e ji beriya heftê Cotmehê heta îro ji aliyê milîsên ser bi Îranê ve li dijî Amerîkayê ve. Tiştê ku di vê dema dawiyê de çêbû tevgera DAIŞ'ê li herêmên cuda ne tenê li çarçoveya ewlekariyê li Hesekê û Qamşo hetanî ku li Dêra Zorê û li deverên gundewarê Rojhilat ew tiştekî stratejîk e ji bo ku Rewş tevlihev bibe. Yê ku ziyanmendê herî zêde ji vê yekê ew e hêzên Hevpeymaniya Navdewletî û Hesedê ne. Rejîma Sûriye û rejîma Esed û Moskow û milîsên ser bi Îran û Xameneyî ew ji wan êrîşan sûd dibînin. Ji van tiştên ku rû dide ev tevliheviya aramiyê ewlehiyê ku çêdibe sûd dibîn ku Armanc Kurd tê kirin. Em behsa çarçoveya ewlehiyê dikin li nava bajarê Qamşil. Em nikarin ku em behsa wê deverê bikin herêmên Hesedê ku bi dehan hezar malbatên DAIŞ'ê û li kampa Holê heye. Ew bi xwe berpirsyartiyeke mezin e. Li gelek alî hene, gelek tişt hene. Ku ji Qesedê, ji rêveberiya Qesedê mezintir bûye ku karibe rewşa ewlehiyê kontrol bike. Yek ji wan ew jî tevgera şaneyên DAIŞ'ê ne. Di nava 72 saetên derbasbûyî de em behsa heft şervanên Hesedê dikim ku ji aliyê şaneyên DAIŞ'ê ve hatine kuştin li aliyê rojhilatê Firatê. Em behsa tevgereke eşkere dikin ya şaneyên DAIŞ'ê ku li nava statuya Kurdî, li nava herêmên di bin kontrola YPG'ê de dikin. Ev cureyeke din e ku alîkarî û sûdê dide aliyên dijminakar yên dijminên HSD di vê qonaxa nuha de. Tevgera van milîsên ku Rê hêsan dike ji bo milîsên DAIŞ'ê ku behsa DAIŞ'ê dikin li Rojhilatê Firatê. Operasyon birêz Ebû Leyla, operasyonên hêsên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê li gel Amerîkiyan rojane bi berdewamî li dijî wan grûpên DAIŞ'ê şaneyên veşartî bi rê ve diçin lê li gor ku em dibînin yanî di wan operasyonan de weke ku DAIŞ zerareke mezin nabîne yan jî Amerîkî ne cidî ne di şerê DAIŞ'ê de li Sûriyê? Birêz hêzên Amerîkayê li hebûna wê li Sûriyê ew şer û rûbirûbûna li dijî rêxistina DAIŞ'ê û ev yek hatiye tekezkirin û piştrastkirin dema ku DAIŞ li rûbereke mezin kontrola yê hebû ku li derdora Brîtanyayê bû tev ew rûber hebûna Amerîka cidî ye. Ez behsa xalekê dikim ku tevgerên milîsên. hene ku tevgera DAIŞ'ê hêsan dike şaneyên DAIŞ'ê. Tevgerên wê hêsan dike û armancgirtina deverên ku di jêr desthilata Hesedê û Amerîkayê de ye. Hêzên Amerîka di hefteyên derbasbûyî de gelek operasyon li bakurê Reqayê li nava gundewarê Rojhilat jî yê Dêrazorê pêk aniye. Gelek kes girtine ku tevgera wan û hevkariya wan bi DAIŞ'ê re hebe. Ev yek piştrast dike ku hêzên Amerîka û hêzên Sûriya Demokratîk taybet Amerîka di şer û rûbirûbûna li dijî DAIŞ'ê de berdewam e, ew ên ku aramiya herêmê têk dide. Lê tişta ku rû dide ev tevgera milîsên Tevgera milîsên ser bi Îranê ve û zêdebûna wê hiştiye ku hêzên Hevpeymaniya Navdewletî erkê wên zêdetir bibin li gel hevkarên wê yên HSDê. Tevgereke nû heye ji aliyê wan milîsên ser bi Îranê ve li dijî hêzên Amerîka û hêzên Sûriya Demokratîk. Ev yek tiştekî normal e. Dihêle ku tiştekî ne plankirî pêk bê ji aliyê hêzên şaneyên DAIŞ'ê ve li deverên ku nedihat payîn li wan deveran tevger çêbin. Di nav wan de jî çarçoveyên ewlekariyê. Lê dixwazim tiştekî din jî bêjim, herî kesên herî zêde sûd ji wan tevgeran dibînin ew milîsên ser bi Îran û rejîma Esed in ji ber ku tevgera DAIŞ'ê û zêdebûna wan li deverên di bin kontrola hêzên Amerîkayê de sûdê digihîne wan deveran. Ev tevger dixwazin ku hêzên Amerîkayê ji deverê bên kişandin. Ev jî zehmet e û di dema niha de û di dema nêzîk de jî pêk bê gelekî zehmet e ji ber ku nearamiya li deverê dixwazin gelek kes hene gelek alî hene dixwazin ku aramiya li herêmê têk bin ew jî biriya tevgerên DAIŞ'ê li bajarê Qamişlo wekû mînak li nava gundewarên Dêrazorê ne tenê li aliyê rojhilat li aliyê bakur û aliyê rojavayê Dêrazor jî li deverên li beramber herêmên di bin kontrola rejîma Esed û Îranê. Pirsa ku tê kirin ku her kes vî tiştî vê bersivê zan çima em nabînin ku tevgera DAIŞ'ê ya niha li deverên milîsên ser bi Îranê ve nayên dîtin wekû heman tiştê ku li deverên hêzên Sûriya Demokratîk û Amerîka tê kirin û li vê dekê bersiv jî her kes dizane ji ber ku yên ku hêsankarî dide şaneyên DAIŞ'ê li Rojhilatê Firatê li nava parêzgeha Hesekê jî û li parêzgeha Reqayê jî ew heman ew alî ne rejîma Esed û milîsên ser bi Îranê ve. Meselen yanî eger rejîma Esed li wê derê şerê DAIŞ'ê nake yan jî rê li pêşiya DAIŞ'ê vedike li gora ku tu îdia dikî lê li aliyê din meselen li Sahraa Hemayê li Sahraa Humsê DAIŞ'ê bi deh caran êrişî hêzên hikûmeta Sûriyê kiriye bi dehan kes ji serbazên artêşa Sûriyê hatine kuştin ji aliyê DAIŞ'ê ve. Pirseke girîng e, spas ser vê pirsê. Birêz ez û tu û temaşevan bira em encama bibînin. Encamên êrîşên DAIŞ'ê li dijî hêzên hikûmeta Sûriyê li derveyî Dêra Zorê û Bakurrojhilatê Sûriyê û em encamên êrîşên DAIŞ'ê li deverên Wekû Bakur û Rojhilatê Sûriye, Reqa, Dêra Zor, Hesekê bibîne, em ê bibînin ku piraniya wan qurbaniyên ku hene li deverên rejîmê ew serbaz in, çekdar in li nava artêşa Beşar Esed ji di dema veguhestina wan di dema ku ji parêzgehekê diçin parêzgehekê tên armancgirtin li nava çolan. Ev êrîş Wekû hejmar, wekû amar nayên weke wan deverên hê ku hêzên Amerîka û Qesedê, Hesedê lê hene li alîkê. Li aliyê din jî rêxistina DAIŞ'ê her dem van propaganda bikar tîne ku armanca wê hemû aliyan in. Gelekî girîng e ku em vegerin dema 2014an. 2014an DAIŞ êrîşî grûpên çekdar yên Sûrî dikir bê cudahî şerê. Hikûmeta Sûriyê nedikir roj li Dêra Zorê ez behsayê dikim palafirgeha serbazî û gelek taxên Dêra Zorê. DAIŞ li dijî grûpên çekdar yên Sûrî û yên Kurdî jî dikir bi mehan zêdeyî heşt mehan yek fîşek bernedan hikûmeta Beşar Esed. Ev jî tê wateya ku DAIŞ dixwaze tevliheviyê çê bike. Dema ku şopîner û temaşevan û cemawer dibînin ku êrişî hêzên hikûmeta Sûriyê dike. Lê ev yek tenê ji bo tebrîrkirina van kiryarê xwe li hember cemawerên xwe ku va ez hêzên hikûmeta Sûriyê jî dikim armanc ne tenê Kurd yan li dijî Ereban. Êrişên ku DAIŞ li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tîne li dijî sivîlan jî tê kirin li sivîlên ku di nava saziyên sivîl de kar dikin. Hêza xwe ji ku tîne birêz Omer Ebû Leyla? Yanî li alîkî em dibînin ku derbeyên pir mezin li DAIŞ'ê ketin, dewleta wan xîlaf dewleta wan ya xîlafetê nema, paytexta wan ku berê Reqqa bû, Musil bû nema, ji hev belav bûn. Ev ev hêza xwe ya serbazî, hêza xwe ya şe'bî DAIŞ ku derê tîne? Eger em vegerin qonaxa dema ku Hevpeymaniya Navdewletî hat avakirin û Hêzên Sûriya Demokratîk hat vekirin û destpêkirina êrîşan li dijî DAIŞ'ê û têkdana DAIŞ'ê, her kes dizanî ku ev rêxistin nayê rakirin bi giştî û em jî zarokên vê herêmê ne, em vî tiştî zanîn ji ber ku ew deverên me ne. Ji ji 2014 heta 2017 û 2018 rêxistina DAIŞ'ê berê xwe da siyaseteke kevn ew jî siyaseta rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û li Iraqê di 2014 dema ku dema Ebû Umer El Bexdadî serokê wê bû ew jî ku ji aliyê serbazî ve ji gund û bajaran vekişe û berê xwe bide li deverên çolê. Û piştgiriya xwe bi awayên şaneyan bigire û li dijî wan aliyên dijminane şer bikin bi ziyanên kêm. Ev yek li beramber amarên ku di salên derbasbûyî de çêbû. Ev niha DAIŞ li ser wê yekê dimeşe. Ji dema ku DAIŞ ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê Reqa Dêra Zorê der hat derxistin û bajarokê wan hat derxistin berê xwe da hunera şaneyên Veşartî yên ku deverên Hêzên Sûriya Demokratîk êrîşan pêk tîne li Dêra Zor, Hesekê û Qamişlê, Reqayê heta ku li derveyî wan jî. Ev jî tektîkeke ku berê hatibû danîn û heta niha jî DAIŞ li ser wê yekê dimeşe û li ser wê yekê jî berdewam e. Gelek sedem hene, yek jê ji ber ku hejmara çekdarê wan kêm e û çûn û hatina wan tevgera wan jî kêm e. Ne wekû berê ye. Gelekî spas Omer Ebû Leyla, Rêveberê Tora Dêrezor 24 ji Swîsre ji bajarê Cinêv. Gelek spas.